Mamoste bi xêr hatî ser çavê min hatî. Di destpêkê de bi du sê deqîqeya behsa xwe bike ji kerema xwe, xwe bi me bide nasîn û piştre jî yeko yeko berhemên li ber xwe bi me bide nasîn. Berhem kîngê derketine, li ser çi ye, naveroka wan çi ne? Kekê Kerem, ez Xalid Sadînî me, Mihemed Xalid Sadînî, di sala 1966 ê li Culemêrgê hatîme dinyayê, li gundê Sadînan. Min mekteba Îmam Xetîbê xilas kir, piştî wê ez qederekî dirêj di zîndanê de mam û piştî zîndanê derketî me bi karê ticaretê ve xwe mijûl dikim. Lê berê heta niha min eleqeyeke zêde li gel weşa li gel kitêbên kurdî û kurdewariyê û wan tiştê wisa hebû. Ji ber hindê her min berê de yanî sala 99ê kitêba min ya ewil Mamkên Kurdî li Wêdî li Pencînarê çi bû ya Zeynel Abidîn Zinar li Swêdê derketibû, piştî hingî Feqiyê Tayran li Nûbiharê çap bû. Ez di sê babe sê babetan de şol dikim. Yekê şolê min kêm in ew e ku evan klasîkê edebiyata kurdî yên kitêbên mela û şêxa û medresê û wan kitaba berhev dikim. Û ji ber kitêbê bi vi awayî min qedereke kitêban nêzîkî 15-20 kitêbên wisa latînîze kirîne û hindek kitêbên ku min bi xwe amade kirîne yên ku latînî ji bilî latînîze kirînê jî mesela wekî Feqîyê Teyran, Melayê Bateyî, Şêx Ehmedê Feqîr, Şêx Muşerefê Xunûkî û gelek şêxên wisa jî melayên wisa Kitêbên wan me berhev kirîne bi awayekî rêk û pêk li Nûbiharê yan jî li Peywendê. Eva sê çar saleke ez li Peywendê kar dikim. Di vê demê de tiştek ji bîra min çi ez bêjim piştî ku ez zîndanê derketîm min civaknasî, mekteba civaknasî di açık öğretimê de yanî em bêjin mekteba vekirî de xwend xilas kir. Piştî wê xilaskirinê min dest avête di mastera Kurdolojiyê li Wanê Yüzüncü Yıl Üniversitesiyê. Di wê derê de jî min teza xwe li ser Tehsîn Îbrahîm Doskî çêkir. Çunkî Tehsîn Îbrahîm Doskî xemxorekê zehf zêde yê zimanê kurdî û edebiyata kurdî û ew kitêbê ku vê gavê em dibînin piraniya wan em bêjin sada nehwêt yê di wan camê re ew derê xistîne. Ji ber hindê min xwest ku ev alimekî wiha, zanayekî wiha hema di nava ewêdiyê de serê xwe em bêjin Berze nebîtin û tezek li ser bête çêkirin, gotine ser bê me ev kitabe li ser xatira we çêkiribû û her li gel wê wexta ku me ev kitêbe çêdikir min dîwana wî jî ew jî bi ser rêk kevin yanî ser wekî Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî û Feqiyê Tayran bi wi awayî bi awayê erûzê şi'ra dinivîsîtin min şi'rê wî jî latînîze kirin û bi wê gel vê kitêbê ewe dikirin. Ez niha li kovara niha li Peywendê, weşanxaneya Peywendê bara pitir kitêbên tezên kurdolojiyê yên ku van deh 12 salên dawiyê di bin banê Yaşayan Diller Enstitüsü dibêjin yanî zimanê zindî de beşa çand û edebiyata kurdî heye. Di wê derê de nêzîkî 300 350 tezên kurdolojiyê heta wê gavê hatine amadekirin, qebûlkirin. Ez wan Yanî li pey hev hêdî hêdî çap dikim. Heta niha nêzîkî 70-80 li ba me çap kirîne û li gel vê ev klasîkê edebiyata kurdî weşanxaneyên me yên kurda zêde nirxa edebiyata kevin nizanin. Yanî ew berê xwe didene awayekî ticarî ev kitêbe baş e, ev diête xwendin yan nayête xwendin. Ez tiştekî wisa nakim. Yanî her tiştekê hatiye nivîsîn Ji ber ku van sed sala qedexeyeke zêde li ser zimanê kurdî hebûye û gefeke zêde li ser hebûye, bi qet vê nabeynê de li derûdorên medresê, li derûdorên em bêjin gunda, li hêreda wê de tişt hatine nivîsîn. Yanî mewlîdname hatine nivîsîn, eqîdename hatine nivîsîn, dîwan hatine nivîsîn, xezel hatine nivîsîn, qesîde hatine nivîsîn. Kitêbê wisa ez berhev dikim nêzîkî çila, 45 a me niha çap kirîne. Û nêzîkî heftê heştêyeka di destê me de yên amade hene, înşallah di sala 1924 ê de yanî 2024 ê de ez ê wan hemişka derbêxim. Û di vê nabeynê de ez ji farisî kitêbekê min ya şemişka girîngtir ku ez bêjim herekê her nivîskarekê şahberhemek heye. Şahberhemê min jî, şaheserê min jî Mîrnameya Hekaryan e. Mîrnameya Hekaryan sala 1900. 1633 ji aliyê Temerxanê Yazicî ve hatibû nivîsîn. Ev Temerxanê Yazicî katib yanî mudebirê Yehya Begê bû. Di heman demê de wextê Zekeriya Begê jî dîtibû. Bêja di vê kitêbê de xastiya ji bo mîrê xwe Imadedîn Begê, Mîr Imadedînê Hekarî, ew Mîr Imadedîn yê ku meşhûr e bi navê Sabûrî şi'r jî nivîsîne û mirovekî zor zana bûye û têgihiştî bûye û xastiye ku li derodora xwe dewleteke birecih çêketin ji ber hindê di zamanekî kurt de jî xizmet kiribîtin di vê şolê de karekî gelek baş kiribû bi tûnî devera Hekariyê heta Behdînan û heta nêzîkî Urmiyê û heta Wanê ev mintiqe heme zaf kirin dewletekî qewî çêkiribû. Vêca ew xastiye li ser bi şehnameyekê çêketin. Yanî ji xwe şehnameya xwe jî da dibêjîtin ew kesên ku berî me behsa şahên xwe kirîne wekî Firdewsiyê Warbiheşt behs dike dibêjin min jî xwest ku yadigarek di vê dinyayê de ji min bibimînît. Ev kitêbe ava 390 sal berî niha di bin balgiya de destxet bû. Li mala Ragib Begê Artêsê bûn malmîranên Hekariya neviyên wan. Ew kitêb Xwedê jê razî bîtin. Raxib Begê çend sal berî niha da min. Ez qederekê dirêj li dû geriyam heta me peyda kir û piştî hingî min ji farisî wergeran du cild in ki cildê ewil ewa par çap bûye, cildê duyê jî min xilas kiriye. Înşallah ez hêvîdar im ku heta herîva şiwatê belkî bigihîte serê adarê ew ê jî çap bikeyn û xebatê xwe bi vi awayî dewam dikem, berdewam e vê gavê ji awayê piştî me peywend jî wergirtî. Êdî di peywendê de romanên wekî Kekê Emer Dilsoz, Cîhan Roj, Xelîl Axtox ewan jî çap dikem. Feqet armanca peywendê ew e ku Klasîkê edebiyata kurdî hemiyê çap biketin yanî çend mewlîdname hene mesela teqrîb vê gavê ku me li gor tesbîtên me 87 mewlîdname me tesbît kirîne ev 87 mewlîdname bikeyne antolojiya mewlîdnameya mesela antolojiya nazîreya me çêkiriye antolojiya eqîdenameya me çêkiriye mixabin negeşte vê fuarê 55 eqîdename me berhev kirin. Biraderekî min yê gelek hêja Ruhullah Öz, Doçent Ruhullah Öz li Zankoya Şernexê kar diketin. Me dane û bi awayekî ilmî ew hemû veguhastine tîpên latînî û çap kirin. Ez dixwazim ewan kitaba hemişka çap bikim ku ev neslê nû ew bala hatiye serê tirkî neyê de serê kurdî. Lewra tu dizanî Wexta ku 25ê Komara Tirkiyê ji nû ava bûyî, yanî 23 de ava bûyî 25ê paş ve dest avêtin hinde înqilab kirin, hinde guhorîn kirin, zimanê Osmanî ewan qedexe kir. Tîpên Osmanî qedexe kirin, ev tiştê henî ji holê rakirin. Ji ber hindê vê gavê piraniya Tirka di zimanê Fuzûlî an yê Nabî an yê Naîm Yêdî û Yêdî tênagehen, yê Şêx Galib tênagehen. Lê ez dixwazim Nesla me qenebît li Bakur, evê tradîsyona ku li berê zemanê berê heta vê gavê hatiye çêkirin, yanî ev tiştê dîwan pê hatine nivîsîn, xezel pê hatine nivîsîn, mewlîd pê hatine nivîsîn, ev zimane bijîtin ku gencê me ku vê gavê em bêjin dersa hilbijartî heye, di zankoa de ders heye, di hindek teze ew êdî enstîtuya de perwerdeya ku êdî çêdibîtin, perwerdeyê li ser van tişta bibînin kê ev zimanê me neyê tecbîrkirin. Ew zimanê me yê dîwanê, yê xezeliyatê, yê kitêbên kevn, kevnare jî di nav me de bijîn ke zimanê me zengîntir û dewlemendtir û baştir bibîtin. Armanca min ew e. Saet xweş be mamoste. Ya rast ne mumkin e mirov di bernameyên wiha kurt de bikaribe Xalid Sadinî û berhemên wî hemû bide nasîn. Ciyê dilşadiyê ye ku tu tevlî bernameya me bûyî, mala te ava be. Te behs kir mîrnameya Hekariyan a duyemîn. Ji bilî vî tişt cîlda duyemîn, ji bilî vî tiştekî nû hebe tu wî jî bi me re parve bikî û mala te ava be. Kekê min berî niha min got yanî îşaretek pê da ku niha vê gavê nêzîkî 40 65 66 Dîwanên parçeyên klasîkên edebiyata kevn di destê me de nin. Hindeka ez bi xwe dinivîsim û amade dikim ji bo ew êdî hindek. Mesela li Zaxo, Unîversîta Zaxo, Zankoya Zaxo hatine çêkirin nêzîkî 302 li ba. Li wê derê me ew transkrîbe dikin. Em nêzîk de Dîwana Ehmedê Nalbend em ê çap bikin. Û her tişta ku te di berê de bihîstiye ku navek hebîtin di kurdî de û tiştek nivîsî bîtin, em li pey wan in. Wa destxetan in hemûşka berhev bikeyn û bikeyne kitêb heme bibine kitêb û heza bikene nav cildi derixin ke însanê me mifayekê jê bibînîtin, faydeyekê jê bibînîtin. Yanî xebatê me ez dibêjim dê berdewam bin. Yanî sala 24ê dê bo me eger em mane sax em ê bibînin salekî wextê dîsa em vê derê bêne devêk dê wekî saleke zêrîn bo me ji heddê eqil bo edebiyata klasîk tiştekî ewedî çêbîtin. Çunkî me na 40 kitêbê xwe çap kirine ez dixwazim ewan bikem a sed. Yanî heta nebîta 101 em tena narawestîn. Heta hîn em ê berdewam bikin. Mala te ava be mamoste ser du çavê min hatî. Gelek sağ ol.